Giraniya buhayê şuqeyên kêmderemetan li qezaya Batîfa bûye cihê dilgiraniyê li dev xelkê wê û dibêjin ew kujmê pareyî yê bo hatiye destnîşankirin dê xaniyekê baş û kêmtir ji vî buhayî pê tê kirîn. Bi rastî jî mesela şiqa û batîfê gele baş e vî tişt ev tişte bêt kirinê bes bi terîqekê yanî heseb me gulê bî şiqa û sê defter yanî xaniyê derece yekê li batîfê me ya wadî kirî gele bi du defter û nîva çit. Erê baş e meselen şiqekî dê çit şiqê ve bi sê deftera û xaniyê derece yekê sabê bi du defter û nîva. Em hes dikîn pêdaçûnekê di vî tiştî de bêt kirinê. Hema bila bên vêrê hema ê ku xanî bo bikirin bila şu şiqava nekin. Xanî zehf in xwedê wekîle xiriyê firotinê ne. Ma dê boçî rabin erdî vegirin û dê boçî ewê dî hema ve heme avakirî ne. Hema bila ê ku evê kêm deramet ê ku xanî bo bikirin an em dê mihtar bidirin xwarê. Dê kul şiqê ket. Şiqe şiqa ya mamo şiqe. Vatîf ne ya şiqa ne eslen ne ya şiqa ne. Ji ev ye wellahî bira em nizanî em çi bêjin. Xwedê em em yanî vê hikmetê ya vê alem jî alem bi xwe birevit biçit û biçit. Li ser vê yekê jî qaymeqamê qeza Batîfa didite diyarkirin ku wan ji ber giraniya bihayê wan dirustkirina şuqeyan red kiriye, seraray ku destnîşankirina cihê. Em ê dibika vê jî li danûstandinê de ka dê li ayîndekê dî de ka dê çi şên bo me harîkariyê bikin. Hekî harîkariya me hat kirinê li gel weberhênanê ku şên qîmetê va şiqa erzan bikin wekî qîmetê hema xanî li batîfa bit an jî kêmtir bit be ku em cihî destnîşan bikin û daxwazê bikin ku şiqe bo me bêne avakirin. Bes heke vê qîmetê ewana diyar kirî bit Me refes kir, me gotî em neşin xelkê me hejar e, neşin va şiqa bikirin li vê qonaxê de. Vêca min viga vê jî li danûstandinê de li gel desta weberhênanê jî û gel îdara serbixwe ya Zaxo jî. Li gorî biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê şiqeyên kêmderemetan dê li zorbeya deveran hêne duristkirin ku bahra qeza Batîfa jî 256 şiqe ne û bihayê wan ta nêzîkî 300 wereqên dolarî ye. Bêkarî û kêmiya xizmetguzariyan li vî bajêrî bûyne sedem ku roj bo rojê xelkê wê qesta dever û bajêrên dîtir bikin. Lewran biryara dirustkirina şiqeyên kêmderemetan li vî bajêrî bûyne sedem ku xelkê wê bi kêmî navê xwe tomar bikin û Ji layê qaymeqamê vê qezayê jî ve ji ber giraniya bihayê wê bihêne redkirin. Zêrevan Gulî, Badînan, qeza Batîfa.